Merheba ji we re, êvar baş. Ez dibêjim êvar baş ji ber ku li bajarê min niha saet 8:30 e. Pardon, biborin, saet ne 8:30 e, saet 9:30 e. Min xwe şaş kir, min saet şaş got, saet 9:30 e. Belkî hûn bibêjin Gulê xêr e, tu çima dîsa hatî? Gulê xêr e, tu diçî, tu têyî, tu gelek rojan podcastan çênakî û tu ji nişkê ve dîsa vedigerî ser karê xwe. Te xêr e, çima? Erê hûn rast dibêjin. Li hemberî van pirsan ez nizanim çi bibêjim. Lê heke ez bibêjim jiyan gelek caran gelek pirsgirêkan derdixe ser pêşiya mirov û canan tu nizanî tu çi dikî, tu yê çi bikî an jî tu naxwazî bikî an jî karê te baş diçe û tu dibêjî ez vê çê nekim jî, ez vî karî nekim jî, ez podcasteke nû tomar nekim jî, karê min dimeşe, besî min e, besî min e. Ez bawerim piçekî wisa bû. Lê ji xeynî jiyanê, ji xeynî van tiştan gelek tişt hatin serê min. Ez naxwazim behsa wan bikim ji ber ku gelekî xemgîn in. Heke ez behsa wan tiştan bikim, ez ê bigirîm, ez nikarim bisekinim, ez ê gelekî xemgîn bibim. Ji ber wê em ê vegerin ser karê xwe, okey? Û hûn dizanîn çi bû? Doh xwendekareke me ye hêja, xwendekareke me ya Amerîkî got ji min re e-mail, ji min re ji WhatsAppê peyamek şand. Got Gulê ez dixwazim tu podcasteke nû çêkî, gelek podcastan çêkî, materyalan çêkî ji bo guhdarîkirinê û ez ê weke ku em dersekê bikin, ez ê heqê podcastê, heqê materyalê ji te re bişînim. Heq the fee, the fee of the materials. Pêşî min got na na ez ê çêkim, ez dixwazim çêkim. Paşê wê got, wê got heke tu pere bistînî, heke tu heqê wê ji min bistînî, tu yê zûtir çêkî. Paşê ez fikirîm, min got erê rast e. Heke kesek ji bo karekî pere bide min, ez xwe deyndar hîs dikim. Ez dibêjim ev deynê min e, wî kesî, wê kesê ev pere da min, divê ez vî karî xilas bikim. Divê ez vî karî bikim. Ez mecbûr im. Ez nikarim taloq bikim. Ez nikarim bibêjim rojeke din, saeteke din, demeke din, hefteyeke din. Na, ez nikarim. Ez mecbûr im xilas bikim. Û paşê min ji wê re nivîsî, min got tu rast dibêjî, heke tu heqê van materyalan ji min re bişînî, ez ê zûtir çêkim. Çimkî dema ku kesek pere didê min, kesek heqê tiştekî didê min, ez wî karî gelekî zû xilas dikim. Ez bawerim gelek kes wisa ne. Ji ber ku tu dibêjî ez deyndar im, wî kesê wê kesê deyn da min. Rast e. Û ji xeynî peyama vê xwendekarê, îro xwendekarekî me yê beginnerê ji min re got, Mamoste, tu çima metoda AJ Hoge bi kar nayînî û tu wek materyalên wî amade nakî? Paşê ez bi vê peyamê gelekî kêfxweş bûm ji ber ku berî salan min li AJ Hoge guhdarî kiribû û bi rastî û bi rastî ez rastiyê dibêjim bi xêra metoda wî, bi xêra dubarekirinên wî, bi xêra listeningên wî, bi xêra materyalên wî îngilîziya min baştir bûbû. Û min ji xwendekarê xwe re got, navê wî Hesen e, min got Hesen, spas te anî bîra min, te AJ Hoge anî bîra min. Min ew ji bîr kiribû. Niha AJ Hoge hat bîra min, metoda wî hat bîra min. Min got erê metoda wî gelekî baş e. Ez çima metoda wî çênakim? Ez çima metoda wî naceribînim? Lê paşê hat bîra min destpêkê de yanî dema ku min berî du sê salan podcast tomar kiribûn min çîrok gotibûn belkî we gelekan li wan podcastan guhdarî kiribe. Podcastên destpêkê, podcastên min ên destpêkê piçekî wek metoda wî ne. Ez jî li wir çîrokan dixwînim û li ser çîrokan hin pirsan dikim. Ev metod gelekî navdar e ji ber ku min di podcaston di podcastên rûsî de dîtibû, di podcastên îngilîzî de jî dîtibû. Ev metod yanî çîrokek heye û paşê li ser wê çîrokê pirs tên kirin û tu mecbûr î bersiva van pirsan bidî, tu mecbûr î cewaba van pirsan bidî. Min jî ev ceribandibû. Lê AJ Hawk, AJ Hawk dema ku pirsan dipirsê, ew pirsekê deh carî dipirsê. Ew pirsê diguherîne û mijarê diguherîne, pirsên din dike. Yanî ew ji bo li ser çîrokeke gelekî kurt dikare bi saetan bipeyive. Gelekî jî hatiye, gelekî jî hatiye. Vêca min got ev firsendek e. Xwendekara min a Amerîkî û xwendekarê min ê beginnerê di heman demê de hema hema di eynî rojê de ji min re mesaj şandin. Gotin mamoste tu çima materyalan çênakî? Min got it's time to be back. Min got dema vegerê ye. Divê ez vegerim podcastan. Rast e divê ez vegerim ser çêkirina materyalên zêdetir. Divê ez hîn bêtir materyalan çêkim. Hîn zêdetir materyalan çêkim. Ji ber ku xwendekarên me dixwazin. Û îşev îşev min çîrokek nivîsî û çîrokekê gelekî kurt e. Û li ser vê çîrokê min gelek pirs amade kirin. Ez ê jî înşella weke AJ Hook çîrokê bixwînim. Dûre pirsan bipirsim, bibersivînim, pirsan biguherim, dîsa bixwînim. Temam. Yani ez dixwazim hûn vê çîrokê ji ber bikin. I want you to memorize this story. Ez dixwazim hûn vê çîrokê ji ber bikin. Her peyvê, her hevokê, Her verbê, her lêkerê. Baş e. We fêm kir. Em dest pê bikin. Hozan stranbêjekî kurd e û li bajarekî piçûk dijî. Hozan sê çar sal berê li bajarekî din bû. Lê paşê bar kir û hat vî bajarê piçûk. Ji ber ku destgirtiya wî zelal li vî bajarî ye. Wan hev dema zaningehê nas kir û bûn destgirtî. Piştî ku zaningeh xilas bû, Zelal vegeriya bajarê malbata xwe û Hozan jî da dû wê. Karê Hozanî li vî bajarê nû baş e. Ew li kafeyan stranan dibêje. Gelek hezkiriyên wî hene ji ber ku dengê wî gelekî xweş e. Carinan Zelal malbat û hevalên hevalên xwe bi xwe re dibe û diçe li Hozanî guhdarî dike. Jiyana Zelalê û Hozanî niha xweş e. Ew ê piştî demekê bizewicin. û malbata xwe ava bikin. Li vir çîroka me li ser Hozan e û li ser Zelalê ye. Çîrokeke gelekî kurt e lê ez dixwazim hûn vê çîrokê baş hîn bibin. Pirsa pêşî, the first question. Hozan çi karî dike? Hozan mamoste ye? Hozan xwendekar e? Na, na, Hozan ne mamoste ye. Hozan ne xwendekar e, ne xwendekar e. Hozan ne doktor e, Hozan ne endezyar e, Hozan ne karker e, Hozan ne serok e, Hozan ne midûr e. Hozan stranbêj e. Hozan stranbêjekî kurd e. Erê, Hozan çi karî dike? Hozan stranbêj e. Hozan stranan dibêje. Pirsa diduyan, Hozan kengî li bajarekî din bû? Hozan kengî li bajarekî din bû? Hozan sala borî li bajarekî din bû. Hozan du hefte berê li bajarekî din bû. Na, Hozan sê çar sal berê li bajarekî din bû. Hozan sê çar sal berê li bajarekî din bû. Û niha em dizanin Hozan li bajarekî piçûk dijî. Erê, pirsa siseyan, third question. Ew çima hat vî bajarê piçûk? Ew çima hat vî bajarê piçûk? Him? Ew çima hat vî bajarê piçûk? Wî çima bar kir vî bajarê piçûk? Wî çima bar kir vî bajarê piçûk? Ji ber ku destgirtiya wî zelal li vî bajarê piçûk dijî. Ji ber ku destgirtiya wî zelal li vî bajarê piçûk dijî. Hozan bar kir vî bajarê piçûk ji ber ku destgirtiya wî li vir e, li vî bajarê piçûk e. Ew hat cem destgirtiya xwe, ew hat cem hevala xwe. Rast e? Erê. Erê. Û pirsa çaran, navê destgirtiya wî çi ye? Navê destgirtiya wî çi ye? Navê destgirtiya wî Gule ye? Na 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 na, navê destgirtiya wî ne Gule ye. Navê destgirtiya wî Zelal e? Na, navê destgirtiya wî ne Zelal e. Navê destgirtiya, pardon pardon, navê destgirtiya wî Zelal e. Erê, navê destgirtiya wî ne Delal e, navê destgirtiya wî Zelal e. Biborin, biborin. Navê destgirtiya wî ne Gulê ye, navê destgirtiya wî Zelal e. Erê Zelal. Zelal, Zelal, Zelal. Wan kengî hev nas kir? Wan kengî hev nas kir? Wan dema zanîngehê hev nas kir. Wan dema zanîngehê hev nas kir. Wan hev li zanîngehê nas kir. Wan hev li zanîngehê nas kir. Bersiva vê pirsê em nizanin. Ji ber ku di tekstê de, di çîroka me de tenê behsa demê dike, dema zanîngehê. Nabêje ew li heman zanîngehê bûn, ew Ew wan bi hev re dixwend, ew bi hev re diçûn zanîngehê em nizanin. Em tenê dizanin wan dema zanîngehê hev nas kir. Belkî ew li zanîngehên cuda bûn. Belkî Hozan li zanîngehekê bû û Zelal li zanîngeheke din bû. Em nizanin. Ji bo vê pirsê bersiva me tune ye. Em nizanin rast e an ne rast e. Û pirsa din, Zelal kengî vegeriya bajarê xwe? Li vî bajarê kî heye? Hevalên Zelalê hene? Na na na, hevalên Zelalê li vî bajarî belkî hebin, em nizanin. Di çîrokê de nabê, di çîrokê de dibêje carinan Zelal hevalên xwe dibe, Lê di çîrokê de dibêje Zelal vegeriya bajarê malbata xwe. Rast e. Zelal vegeriya malbata bajarê malbata xwe. Piştî ku Zelal hat vî bajarî, Hozan jî piştî wê hatiye vî bajarî. Hozanî dayê dû wê. Erê. Pirsa din, karê Hozanî Li vî bajarê nû çawa ye? Karê hozanî li vî bajarê nû çawa ye? Erê min got hozan stranbêjek e. Hozan stranan dibêje. Û di çîroka me de jî dibêje karê hozanî li vî bajarê nû baş e. Pirseke din, Ew li ku stranan dibêje? Ew li ku stranan dibêje? Ew li restoranan stranan dibêje? No. Ew li kolanan stranan dibêje? No. Ew li stadyuman stranan dibêje? No. Ew li hotelan stranan dibêje? Na. Ew li kafeyan stranan dibêje? Ew li kafeyan stranan dibêje. Pirseke din heye, Çima gelek hezkiriyên wî hene? Çima gelek hezkiriyên wî hene? Çima gelek hezkiriyên wî hene? Ji ber ku dengê wî gelekî xweş e. Heke dengê stranbêjekî xweş bê, gelek hezkiriyên wî jî çêdibin. Rast e. Ez ji gelek stranbêjan hez dikim, ji ber ku ez ji dengên wan hez dikim. Ez wan nas nakim, ez nizanim ew mirovên çawa ne, ew hevalên çawa ne, ew jin û mêrên çawa ne. Lê kêfa min ji dengê wan re tê. Ez ji dengê wan hez dikim û ez li wan guhdarî dikim. Ez hezkiriyeke wan stranbêjan im. Rast e. Erê. Ez bawer im hûn jî ji gelek stranbêjan hez dikin, ji ber ku dengên wan xweş e, hûn ji dengên wan hez dikin. Erê. Û erê çîroka me li vir xilas. Me hin pirs pirsîn û min ji we re bersiva van pirsan got. Çîrokeke gelekî piçûk bû, li ser Hozan bû û ez dixwazim agahiyekê bidim we. Hozan navek e, rast e wek Gulê, wek James, wek Hanna, wek John, nizanim. Navek e, it's just a name, Hozan. Lê wateyeke vî navî heye, it has a meaning. Hozan means singer. Okay? So Hozan stranbêjekî Kurd e, so he says Hozan ev kes Hozan a singer, but literally Hozan means singer as a proper name. Okay? Erê mesela em gelek kes hene stranbêj in û dema ku navê xwe dibêjin ew dibêjin ez Hozan tatatata mesela Hozan Gulê, Hozan Selaheddîn, Hozan Şemso, Hozan Hozan Aram nizanim so gelek stranbêj bi kar tînin Hozan tatatatant okay? Erê ez hêvî dikim we ji vê podcastê ji vê civatê kêf girtibê. Ez ê înşallah zêdetir podcastan û materyalan çêkim. Heta niha min min pir dixwest ez tiştan çêkim lê carinan çavê tembeliyê, çavê tiraliyê kor bê. Mirov nikare rabê û dest pê bike. Lê înşallah zivistanê ez pir motîve dibim payîz û zivistan. Ji bo kar demeke gelekî xweş e. Ez ê hîn bêtir bixebitim û nizanim gelo dengê pêlên behrê tê we? Hûn dengê pêlên behrê dikin? Ez niha nêzî behrê me. Ez ji bo betlaneyeke gelekî kurt hatim bajarekî piçûk. Ez û mêrê xwe em hatin betlaneyeke piçûk. Ew niha radikeve ji ber ku wî erebe ajot û ew gelekî betilî û heta ku em hatin em pir birçî bûbûn, em gelekî birçî bûbûn û me şîv xwar, me wek dînan xwar. Me wek dînan xwar. We ate like crazy people. Me wek dînan xwar. Û xweş bû. Mêrê min niha radikeve û ez jî nêzî behrê me, ez rûdinim û min podcasteke xweş tomar kir. Min podcasteke xweş qeyd kir. Ez gelekî kêfxweş im ku ez vegeriyam karê ser karê xwe, ez vegeriyam ser Rûtînên xwe podcast çêkirin yek ji rûtînên min e. Ne rûtîn e lê ez dixwazim bibe rûtîn. Ji ber wê ez ê jê re bibêjim rûtîn ku bibe rûtîneke min. Ez ji we hez dikim. Ji guhdarvanên xwe hez dikim. Ji xwendekarên xwe hez dikim. Ez ji jiyanê hez dikim. Ez her roj. Ji bo jiyana xwe dişikirim, ez şikir dikim, ez dibêjim thank, thank you, thank God. Ez şikir dikim, ez dişikirim. Û jiyan xweş e, jiyan hêjayî jiyînê ye. Jiyan hêjayî dîtinê ye. Êvara we, şeva we, dema we, roja we bimîne xweş. Li xwe baş binerin heta podcasteke din bimînin di nav xêr û xweşiyê de. Oxir be.